Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum û rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûra Rabbê alemê, Qur'ana pîroz kamê guh lê bikin bê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike. Ji sûretê En'am ayet 147. Dibe ya Muhammed, fe în kezzebûke Eger ku van kafira, van yehûdiya tekzîba te kirin yanî til derewê qulibandin, til virê qulibandin, ev tiştê ku te ji wan re gotin, yanî ku vana ji ber xwe hinek tişt helal kiribûn, hinek heram kiribûn û te jî te ji wan re got, Çima hûn li cem xwe û ji ber xwe hûn va tişta dikin, hûn îftîrayên Allah Teala dikin û hê jî ji gotina xwe nehatine xwarê û tilfirê qulibandin? Fequl ji wan re bêje, Rabbukum zû rehmetin wasî'etin, Rabbê we xwedî rehmeke berfereh e. Yanî vê qe'syanî û kafirtiyê hûn dikin jî vêya ku Allah Teala zû bi zû ezab nadê we, yanî pê newne xapandin, pê newne xirandin got bê wela çima pana Ezab nayê serê me. Heyra Allah Teala rehma wî berfereh, hingî rehma wî zaf e, ezab, ceza zû bi zû naşênê. Lê mana wê ne ew e ku yanî hûn ê mêne bê ceza. Allah Teala ser va kafira de zû bi zû ezab naşênê. Ne ku yanî Allah Teala wan ji bîr kiriya û ev kafirtiya wa û isyaniya wa wê ji wa re mênê. Lewra dewama ayetê dibêje, Wela yuraddu ba'suhu Ezabê Allah Teala nayê zîvirandin anîl qewmil mucrimîn ji qewmê mucrima yanî ji kafira, ji zalima ev ezab nayê zîvirandin û nayê vegerandin. Îlla û zalim ew ê leqayê ezabê xwe wê bibin. De êdî Allah Teala dîsa îftîra û bêbextiyeka van kafira van muşrika dijmene dibêjê dibê seyeqûlûllezîne eşrekû avanê ku şirîk ji Allah Teala re çêkirine bûne muşrik ew ê bibêjin Lew şa'Allahu heger Allah Teala xwestibana ma eşrekna. Yanî ku Allah Teala xwestibana me şirîk çênedikirin wela abauna û bav û kalê me jî şirîk ji Allah Teala re çênedikirin wela herremna min şeyin û me ti tişt me heram nedikirin. Yanî ava ku em bûne muşrik, em bûne kafir, em heram dikin Allah Teala wilo xwestiye em dikin. Mezin e sûc Haşa dikine stû Allah Teala da sucê wê kafirtiya xwe wê isyaniya xwe davêjine stû Allah Teala. Delîla xwe bi vê nakê tênin. Hayîdî Allah Teala behsa van kafira dike dibê kezalîke kezzebellezîne min qeblihim. Eynî weke vana Van ummetê berê jî ewilo li virê qulibandin, înkara pêxemberê xwe kirin heta ku me ezab me bi ser we de şiyand. Yanî em ê ezab bi ser we de jî bişênin. Ezabê Allah Teala Me got ezabê Allah Teala ji ser zalima û kafira nayê zîvirandin. Îllah wê bi ser wa de wê were. Divê vana wilo ez van ummetê beriya we ê beriya wana awana jî pêxemberê xwe li derewê qulibandin heta zaqû be'sena hetanî got. Ezabê me zewq kirin. Ezabê me bi ser wan de hat. Dê ya Muhammed qul ji wan re bêje, Hel indekum min ilmin? Gelo li cem we ilmek, delîlek, zanebûnek heye ku Allah Teala bi vê kufra we razî ye? Allah Teala pê ne razî ye. Lewra Allah Teala tu kesî bi zorê ne têne ser îmanê û ne têne ser dalaletê. Yanî Allah Teala rêya qenc û rêya xirab her du şanî însana kirina. Dibê femen şa felyumin we men şa felyekfur. Ê dixwazê bila îmanê bênê, ê dixwazê jî bila bê kafir. Ew ê pey re cezayê emelê xwe ew ê bibînin. Meka bêjin, gelo ilmek li cem we heye? Fetuxricuhu lena hûn wî ilmî ji me re derxin da em bibînin. Na, ti ilmek li cem we nîne. In tettebi'une illa zanna hûn ji zannê pê ve hûn nadine pey ti tiştî dinê. Hûn didine dûv zannê we in entum illa texrusun û we in entum hûn nînin illa hûn darawa dikin. Hûn ji vir rû darawa pê ve hûn tiştekî dî nakin. Ka bêje delîlin destê we de hene? Na, delîlê we nînin. Ê naxwe eva ku hûn tişna helal dikin, hûn tişna heram dikin, hûn kafirtiyê dikin, hûn şirîka ji Allah Teala re çêdikin, derheqê me de ti delîlê we nînin. Ê naxwe qul piştî ji wa re bêje ya Muhammed piştî ku delîlê we nînin felillahil huccetul balîgetu delîla herî temamî ji Allah Teala re ye. Delîla herî temametî ji Allah Teala re ye. Tiştê ku Allah Teala bişênê ew rast e û tiştê ku Allah Teala neşiyandibe hemû batil e. Rabbê alemê dibê El hequ min rabbikum Heqî ji cem Rabbê we ye. Wa maza ba'del heqî illa zalal Piştî heqîqetê re ma ma çî dî? Ji dalaletê û rêşaşîtê pê ve ne ti tiştî diya. Felew şa'a Eger Allah Teala hîdayeta we xwestibana lehedakum ecmeîn Wê hûn hemû hîdayet kiribana. Yanî ku Allah Teala bixwestana lê belê hûn bi riza xwe bi îxtiyariya xwe hûn tercîha hîdayetê nakin Allah Teala jî we hîdayet nake. Elhamdülillah. Qul dibêje ya Muhammed ji wan re Helumma şuhedaakum ka şahid hazir bikin. Ellezîne wan şahidê ku yeşhedûna ew ê ku şahidbûnê bidin ku ennallah harrama haza ka şahidine xwe bênin ku bê wela Allah Teala filan tiştê henê haram kiriye. Yanî ev tiştê ku we li cem xwe we haram kirina ka şahidê we ku ji cem Allah Teala şahidinin hebin ku bê wela Allah Teala ev tişt haram kiriye tu şahidê we nînin. Ya Muhammed fein şehîdû heger ew şahidebûnê bidin jî fela teşhed me'ehum tu bi wan re şahidebûnê neda. Wela tettebi' û ya Muhammed neda ta nebe tabi'ê nede pey ehwa'ellezîne kezebû bi ayatîna nede pey xwesteka wanê ku ayetê me li derewê dixulibênin û wellezîne la yu'mînûne bil axiretî û wanê ku îmanê bi axiretê nayênin nede pey riya wana. Wehum bi rabbihim ya'dilûn û awana dev ji Rabbê xwe diberdin, diçin şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Îbadet û taat û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala re nakin, diçin ji qanûnê hineke din re dikin, dev ji wana berda nede nebe tabi'ê wan. Mesela Allah Teala jî di vê ayetê de eşkere eşkere dibêje, divê avanê ku li cem xwesteka dilê xwe tişna yasax dikin, tişna serbest dikin, qanûn û nîzama çêdikin, Divê nede pey wan. Li pey wan neçe. Hevatiyê bi wan re neke. Şahdebûnê bi wan re neda. Kî divê bila bibe? Ê ha niha yê ku qanûn û nîzama çêdikin, emr û fermana ser serî însana çêdikin, tişna yasax dikin, tişna serbest dikin. Milet îbwarê ye. Milet hej wan partiya dike. Milet raya xwe oya xwe didê wana. Ya Allah Teala dê ya Muhammed evanê ku didine pey xwesteka dilê xwe evanê ku li cem xwesteka dilê xwe tişna yasak û serbest dikin qanûn û nîzama çê dikin dibê nebe tabi'ê wana. Bi wan re hazir neba. Îmanê bi axiretê nayênin. Ayetê me li derewê diqulbênin. Avanê ku ayetê me li derewê diqulbênin û li cem xwesteka dilê xwe qanûna çêdikin bê nede pey wan a. Ê îro avan partiyê siyasî eynî weke vê ayetê dibêjê. Ev wesf û nîşanê di vê ayetê de ku tê gotin li ser va partiyê siyasî ê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst carî nabe. Belê avan partî, orgut û dewleta, avan layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta ayetê Allah Teala, qanûnê Allah Teala înkar dikin, li vir û derewê diqulbênin, qebûl nakin bê bila layîqliq bê, bila dîn eleqa xwe me newênê û ji cem xwesteka dilê xwe qanûn û nîzama cê dikin. Allah Teala gotiye nebe tabi'ê wan, ê vaye millet dibê tabi'ê wan e. Dem ji tabi'bûnê ber de xwe li ser wan dikuşê. Raya xwe, oya xwe didê wan. Xwe ser wan ji birayê xwe dixeydênê. Xwe ji bo ya Allah Teala xwe ji kesî naxeydênê ya dibê wela bila nexeydê. Lê ji bo taxûtekê xwe dixeydênê. Qul tu bêje ya Muhammed, Tealew werin, etlû ez ê ji we re bixwênim, ma harrama rabbukum aleykum, tişta ku Rabbê we li ser we heram kiriye werin ez ê ji we re bixwênim. Ha ev in, yek, Ya ewila ewil tişta ku Allah Teala yasax kiriye, heram kiriye, qedexe kiriye ev a, Ella tuşrîkû bîhî şey'en, ti tiştî nekine şirîkê Allah Teala. Ella tuşrîkû bîhî şey'en. Ê ana milet çi dike? Van partiyê siyasî, van serok û mezinê orgut û dewlet û partiyan dikine şirîkê Allah Teala. Di çi de dikine şirîkê Allah Teala de? Di, di qanûnçêkirinê de, di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di egemenlikê de, di yönetimê de, di siyasetê de dikine şirîkê Allah Teala. Yanî divê ku yönetim, rêveberî, siyaset ji Allah Teala tenê re bê. Diçin siyasetê, yönetimê, rêveberiyê, qanûnçêkirinê, hakimiyetê, egemenlikê dikine destê partiyê xwe yê siyasî de. Ev heram e. Û we bil walideynî ihsanen û ji dê bavê xwe re qenciyê bikin. Û wela teqtulu ewladekum û zarwê xwe nekujin min îmlaqin ji tirsa feqîriyê. Zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Mesela beriya îslam werê hinek van muşrikan zarwê xwe yî keçîn Keçê xwe bi saxîtî bin ax dikirin ji tirsa feqîriyê digot em nikarin wan xwedî bikin. Ê niha jî eynî wilo ne zarwê xwe dikujin êdî diçin kurtaj dikin. Diçine qistexanê modern cînayet û wehşiyeta. Diçin wê zarokê ji ber xwe dikin dibê wela em nikarin wan mêzeyînin em nikarin xwedî bikin yan dibê wela ev zarok textor ji wan re gotiye ev zarokî seqet a ka ji ber xwe bike. Bila ji seqet bê. Seqet seqet sed carî dijî seqet. Allah Teala wilo xwestiye wilo ê dinyayê. Nehnu nerzuqukum ve iyyahum. Zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Em rizq didine we jî ey dê û bavno. Em didine wan jî. Qey yanî win wan xwedî dikin. Qey win rizqê xwe bi dest têxin. Na em rizq didine we jî û didine wan jî. Ha ev in tiştê heram. Wela teqrebul fewahîşa û nêzîkî tiştê fahîşa va gunhê mezin nebin. Van gunhê mezin weke îçkiyê, qumarê, zinayê, faîzê, xîbetê, sebê û nemîmetê nêzîkî van fewahîşa tiştê çepel û genî nebin. Wela teqtulun nefse letî harramallah. Ew nefsa ku Allah Teala kuştina wê heram kiriye wê nekujin. Îlla bil heqî, îlla bi heqiyê. Yanî îlla dera ku Allah Teala gotibê kuştina wî heq a, hûn ê hingî bikujin. Mesela Allah Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje nayê kuştin îlla bi sê şikilan. Yekî zewcandî bê û zina kiribê, ew ê werê kuştan çi zilam çi pîrek bê. Û ew ê ku yek yekî bikuje ew jî werê kuştin. Û ew mislimanê ku murted bibe dev ji dînê îslamê berdê û herê sefa kafir a û em çiqa teleba tewbê lê dikin jî tewbe nake ev ka murtedê wilo jî ew jî werê kuştin. Ha ji xeynî van her sê devera dibê ku ti kes newê kuştin. Îlla ji xeynî meydana herbê te dî wextê ku kafir têne herba kafira, têne herba mislimana, misliman û kafir wextê ku va dûra herb kin ji xwe îda û herb bê minetî ye yanî. Wela teqrebul fewahişa, nêzîkî fewahişa nebin. Ma zahara minha we ma batana, çi fahişayê eşkereyî bin û çi ê bi dizî bin. Tiştê fahşeyî weke zinayî, heskê eşkera, heskê bi dizî. Zinaya bi dizî bê, zinaya bi eşkere bê. Vî zemanî zina bi dizî nemaye. Eşkere eşkere zinaya xwe dikin. Yanî ji xwe zinaya bi çav û desta ji xwe li her derê ye. Wekî dî jî êdî zina eşkere eşkere. Mesela dibê ma sevgiliyê te heye. Ji keçikê dipirsin ma sevgiliyê te heye dibê erê. Ji kurik dipirsin ê ma sevgiliya te heye. Ev çend sal ev 3-4 sal in bi hev re sevgiliyê hebin. Ji xeynî zinaya ku dest didine hev, destê we her tim peve ya, hevdu maç dikin, çavê we leb dimêzênê zinaya bi çav û dest dikin. Êdî zinaya mezin jî dikin. Yanî zinayî de şikere tê kirin. Ve la teqtulu nefse letî harramallahu illa bil heq. Û ew nefsa ku Allah Teala kuştina wê heram kiriye wê nekujin illa bi heqiyê. Mesela qisasiyet yan ji dîn derkeve ew misliman yan jî yekî zewcandî carekê zewicî bê yani go yî zewcandî bê û zina kiribê. Texlîtê zinayê zehf e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê çav behra xwe ya zinayê dike. Yani dema ku çav li wê pîreka nemehrem mêzênê, pîreka ku xweşikatiya xwe derxiste derve, çav lê mêzênê ev vî çavî zinaya xwe kir. Ew pîrek jî dikeve bin vî hukmî de û ew zilamê ku lê dimêzênê. Ew pîreka ku bedena xwe, xweşikatiya xwe jê re raxistiye, nîşan kiriye, ew pîrek jî dibe zinakara bi çav û ew zilamê ku bi riza xwe, bi îrada xwe, bi xwestina xwe lê dimêzênê ew jî dibe zinakarê bi çav. Dest bidine hev, destê xwe bidine hev, ev jî zinaya bi dest e. Hevdu maçikê ev zinaya bi dest e yanî ev jî zinaya. Bi hev re xeber didin. Ev jî zinaya bi deva. Lev guhdarî dikin, ew xeberdan ku hate kirin, lev guh jî guhdarî dike. Ev jî zinaya bi guha, dest dine hev zinaya bi desta. Baskî hevdu ve diçin, ev zinaya bi linga. De êdî piştî ku vana ev zinaya xwe kir, de êdî ewretê wî ya wê qebûl ke yan na, Êdî Allah Teala piştî ku gotê nêzîkî zinayê nebin, evan tişta însanî sewqî zinayê dike de zehfê însana piştî vê re qedema qedema êdî wê bikevne zinaya mezin de jî. Wela zalikum ha evan tişta wesakum bîhî Allah Teala van tiştan ji we re emr û ferman dike, wesiyet dike, waaz û şîreta bi van elwe dike, leallekum te'qîlûn, di hêvî heye ku win aqilê xwe bişuxilînin, win di van waaz û şîreta de, win di van ayete de win tefekkur bikin, win ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Dersa me ya Sûretê En'am ew jî qediya û axiru da'wana anil hemdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.